Dem baş temaşevanên hêja bernamaya xarina malê em li pêşberî we ne. Xarina me îro çêkirina ecê ye. Nizanim belkî navekî din jî tê lêkirin. Çêkirina ecê cûr bi cûrê wê tê çêkirin. Yanî di her demê de jî tê çêkirin, em bên havîn bê, payîz bê, buhar bê, zivistan bê tê çêkirin. û yanî reng bi rengê wê tê çêkirin ji xwe hindek kes bi xwe çêkirina ecê bexdûniz e. Niha bi qasî du bax bexdûniz me hazir kirî, şiştî, paqij kirî û bîvaz e û hêk in. Bi qasî du baq bexdûnê zi heşt hêk niha me hazir kirine. Xwe her baqikê ez çar hêka dikimê. Yek kanê sisiya jî têkê, duwa jî têkê çê dibê. Sîre, bîbera reşe, bîbera hûre û kizbere. Kizber ji xwe kêmik e, ne gelek e. Ji ber tema kizber û bexdûniz tikê bê hema nêzî hev e. Xweyê ye û orvan e. Ji xwe çêkirina ecê hindek kes betata li beşarê dixê û wê jî dixê nav de lê ez ê sade çêkim. Bi xwe çêkirina ecê jî me re dikarê di ber re betata sor bikê, dikarê bê tiştik jî çêbikê. Lê çêkirina ecê divê di ber re yan selete bê çêkirin, seletê xiyar û becan û bexdûniz yan jî seletê xiyar û mast jî yek dikarê çêbikê. Ji xwe niha em ê dest pê bikin. Hûr bikin, bexdûniz û bîvaz destpêkê em ê hûr bikin. Divê gelkî hûr bê hûrkirin. Yanî çêkirina ecê em bexdûniz em bîvaz divê gelkî hûr bê hûrkirin. Ji xwe niha em ê dest pê bikin wan hûr bikin. Ji xwe çêkirina ecê em ê hûr bikin bîvaz û bexdûniz û wê em ê bitebilînin û bidin alî. Ji xwe qenebê ribik saet 20 deqe jê re divê ku hetanî tebla xwe xweşik hevdu bigirê û piştre em dest pê dikin wan diqelînin. Yanî ecê bi xwe divê bê qelandin. Yanî ji qelandinê pê ve tiştik çênabê. Yek nikarê bikelînê yan yan jî miselen ser sêlê em bên sor bike ew ya çênabê divê bê qelandin di nav zeytê de. Çêkirina ecê jî taybetmendiyek xwe heye. Miqilka wê li halê wê heye. Yani yek dikare di miqilka adî de jî çê bike lê miqilka eca taybet e. Yani di wê miqilkê de tiştek nayê çêkirin ji ecê pê ve. Jixwe niha em ê dest pê bikin bexdûniz hûr bikin. Hingî dinya germ e bexdûniz we çilmisî jî. Ji xwe niha bexdûnz me hazir kir hûr kir em ê niha dest pê bikin û ê bitebilînin. Em ê destpêkê sîra têkin. Û em ê nîv kevçî xayê têkin ji ber sîr berî me xweyê xistî sîra jî em pişt ra dikarin wê carek din tahm bikin. Qasî kevçîkî em ê bîbere hûr têkin û nîv kevçî bîbera reş û hema hema kêmikê kizbera em ê têkin ji ber me ku tama kizber û bexdûnê eynî tam didê. Niha bi qasî sê kevçî arvan em ê têkin. Piştre em binêrin heger kêm bê em dikarin carek din têkin. Ev niha bi qasî sê kevçî. Em ê niha hêka li halê wê bişkînin. Ji ber dinya germ e hêk xira dibin. Me re nikanê yekser têxê nav xwarinê de. Ji xwe niha me hêk her yek li halê wê xist nav ecê de ji ber tedî me got dinya germ e hêk zû yanî xira dibin. Ji ber wê me yek û yek yan jî her du du me xistin nav hevdu de û me xist nav ecê. Bi xwe hêk heger meselen em bêjin hêkê beledî hene ê mala. Heger hêkê mala bin yekanê her baxekê di duwa jî têkê bes e. Yanî ew li gorî daxwaz dimîne û gorî ku cihê ku mere lê dijî dimîne. Cîna hene meselen hêkê beledî peyda nabin. Mere dikarê hêkê adî jî têkê lê hêkê beledî bin rastî yanî tamekî wê cuda heye. Niha em kanin qasî di kevçî arvanî din têkin ji ber arvanê wê kêm e. Bi xwe çêkirina ecê av jê re çênabe. Yanî me re nikanê avê têkê ji ber niha em bêjin bexdûniz e, bîvaz e. Ji xwe xudre bi taybet mesela em bên çi xudre bê. Heger xwayê ketê ji xwe ber ava xwe berdidê em ji bo wê nikarin avê bi kar bînin. Ji ber em kê hinekî di nav tevlê de bihêlînin. Şixulê ribik saetê 20 deqa divê di nav tevlê de bimînê ku tevlê xweşik hevdu bibînê û piştre em dest pê dikin wê diqelînin. Ji xwe niha ev ya hazir em ê vê bidin alî. Heta ew ya tebla xwe xweşik dibîne em ê dest pê bikin betata biqeşêrin û hûr bikin û wê bişûn û biqelîn. Ji xwe betat hinekî hûr in. Bi xwe betatê ku wê bên qelandin divê hinekî gir bin lê peyda nebûn divê em betata hinekî gir hûr bikin. Wek şekilê ecê ecê çawa em dikarin miselen şekilê wê çawa daynin em ê betata jî eynî wek wê hûr bikin. Ji xwe niha di nepeydakirina xidra de rastî me astengî kişand bes ji xwe cejn her der girtî ye. Her kes bi mala xwe û cejna xwe û eyda xwe û zarokê xwe de ketî ji ber wê yanî Xidra nehat peyet dakirin ji bo wê me got yanî betatê me hinekî biçûçkin yanî astengî ji me re derketin ji ber cejna. Ji xwe niha me qeşartina betata xilas kir û me wan şuştin jî em ê niha dest pê bikin wan hûr bikin. Ji xwe me gotibû betatê qelandî wek rengê ecê em ê hûr bikin, em ê weh hûr bikin. Ji ber betat hinekî biçûçikin. Em ê wa hûr bikin yanî ne gelkî qalind ne gelkî tenik. Heger gelkî qalind bê naste wê û tenik bê jî hişk dibê. Em naxwazin hişk bibê em dixwazin xweşik biste wê jî. Lê em ê niha beriya ku em yanî em ê dev jê berdin û em ê zeytê daynin ser ji ber zeyta zeyt divê xweşik germ bibê û piştre em betata biqelînin. Ji xwe zeyt yanî hindek me xistiye bi qasî di qedeha sê qedeha me xistiye em ê vê jî têxin ji ber kêm e têrê nake. Em ê niha zeytê daynin ser agir û berdewam bikin betata hûr bikin. Divê zeyt xweşik germ bibe û piştre em betata têkin. Ji bo wê me pêş da danî ser heta em betata hûr kin hew jî germ bibe. Em ê niha bi qasî kevçîkî xweyî têkin nav betata. Niha em ê li bendê bin hetanî zeyt germ bibe lê di eynî demê de em dikarin eca jî daynin ser agir. Ji xwe me gotibû miqilka ecê taybet e. Binê wek wek qirs qirsî ye. Yanî bi xwe ecê qirs qirs tê çêkirin. Niha em karin bi qasî kêmikî zeyt têkin hema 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 yanî binê miqilkê bigirê û zeyt bigirê û em ê daynin ser agir ji ber navka eca jî şixulê ribik saetê 20 deqa çêbû temam e yanî ewa xwe girt tebla xwe ji xwe re girt em ê niha wê jî daynin ser agirekî hêdî ecê Ecê divê gerek divê li ser agirikî gelkî hêdî bê. Em ê li bendê bin heta hinekî zeyt germ bibe em ê dest pê bikin icê têkin. Lê beriya em icê dest pê dikin biqelînin ji xwe me gotibû yanî bi qasî nîv kevçî xweyê me xistê xweyê me xistibû nav sîra em dikarin wê tehm bikin. Ji xwe her kesek nikare vê navkê tehm bike ji ber hêke û hêkê xav e yanî. Lê ez mecbûr im tehm bikim ji bo xwe wê. Ji xwe em ê niha icê tehm bikin. Tu dî me me xwayê bi qasî nîv kevçî xistibûye û me xistibû nav sîra jî pê sîr kutabûn. Lê em ê icê tehm bikin ji xwe her kesek nikarê icê tehm bike ji ber hêke hêkê xav e. Ez mecbûr im tehm bikim ji ber yanî divê xwe wê baş bê. Careke hat qelandin nikarê xwayê têkê. Ji xwe xwe wê temam e. Niha em ê dest pê bikin wan biqelînin. Kam binêrin kijan zeyt xweşik germ bûye. Ji xwe a ecê hîne jê re divê em ê betata çêkin. Ji xwe niha me betat xistinê heta betat sor bibin em ê dest pê bikin eca jî têxin. Zeyta eca jî niha xweşik germ bûye. Em niha sîniyê ji ecê re jî hazir bikin. Bi xwe tiştê qelandî divê di bin de me re yan miheremî mitbixê dayînê yan tiştekî dayînê ji bo zeytê bikişînê ji ber dinya havîn e û zeyt negirkî baş giran dibe yanî. Her du jî qelandîne betat jî û ecê jî divê werê di bin de bê danîn ji bo zeytê vexwe. Bi xwe agirê eca taybet divê gelkî hêdî bê. Yanî ser agirekî hêdî ecê gerek bê çêkirin. Yanî ne ji bo ku yan biferitê yan jî xirab bibe ji bo hundirê wê bistewê yanî hundirê wê jî çê bibe. Ji xwe niha sorkirina betata bi dawî bû. Em ê li bendê bin heta em ecê jî bi dawî bikin lê sorkirina ecê jê re wext dibê, dem divê. Em bêjin hema tê eca têxê û dev jê biqerê û biçê me re were nikanê ecê divê tu li ber wê bê. Yanî ne wek betatayê. Betata tu dikarê têxê niqilkê û bihêlê. Ji xwe niha em ê agir vemrînin ye yê betata bi dawî bû. Em ê li bendê bin qey çend ecê jî man ew jî xilas bibe. Ji bo ku em nikarin dev ji ecê berdin û û karekî din bikin em ê xilas bikin û selateyê hûr bikin. Yanî heta em ecê qilandina wê xilas nekin em nikarin selateyê hûr bikin ji ber em nikarin dev jê berdin û karekî din di ber re bikin. Ji xwe niha ecê jî dest pê kir wa xilas kir me agirê wê vemrand û em ê wan ji nav zeytê derxînin û dest pê bikin salatê hûr bikin. Me gotibû heta ecê li ser agir e em nikarin tu karî bikin ji ber em nikarin dev jê berdin û karikî din bikin. Ji xwe niha em ê dest pê bikin selatê hûr bikin ji bo selatê xiyar û bixdûnis û becan û sîre û ji xwe tewabêlê wê jî nenea lêmûn dizî xwê û bîbera hûr û ya esasî zeyta zeytûnayê di selatê de. Em ê niha dest pê bikin we hûr bikin. Bil'adê yanî carna ez sîra wê dikutim jî vê carê ez ê hûr bikim. Û ji xwe salatê ez gelkî gir hûr dikim bînê wê di çi halî bê ez salatê gir hûr dikim em ê salatê gir hûr bikin heger di ber xwarinê re bê Heger wekî din bê ez seletê bil'adê hûr hez nakim. Ji xwe niha çêkirina salatê jî bi daw bî hema em bexdûniz wê jî hûr bikin û em ê dest pê bikin wê bitebilînin. Yanî bil'adê yanî ez zû bi zû salatê natebilînim. Ji ber salata bê tebilandin diçelmisê ez naxwazim bitebilînim lê em ê vê carê bitebilînin ji ber wê bixwin. Ji bo tebla wê bi qasî kevçîkê em ê nenaa hişk têkin, heger nenaa şîn hebê meriv dikare wê jî têkê û bi qasî ribih. Ribik kevçî lêmûn dizî û bîbera hûr em ê kevçîkê têkin ji ber bîbera hûr ne tûj e. Yê bixwazî tûj bike dikarê ji xwe re têkê û bi qasî nîv kevçî jî xweyê em ê têkin. Bes xwe wê me re dikarê tam bike û ya herî esasî di selatê de zeyta zeytûna ye. Bi qasî du kevça em ê wê jî têkin. Ji xwe niha xwarina me hazir û amade bû. Yanî terîqa ku ez pê çêdikim ev e. Belkî terîqen din jî hene wan pê çêdikin. Ji me re bêjin eger terîqen di hene û afiyet û nûşî can bê heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de.